Roja ku gihişti bu Almanya'yı, hevalin ve hamule civyanu ve uşandın cem Hasanu. Kari Hasanu, ebu güç yerokan jipenaberin nura çeybke. Dav ku zu mafer unuştine bistinin. Li Hasanu bukhe, hat salin ve qadiyabun, bey ku pasaporta vi hebe. Hasanu, çiroke ke waha jira çeykiribu ku, Qahramani û xebata wî têrî rizgarkirina heft welatên wekî Kurdistanê dikir. Destpêkê sor û mor bû, ku wê çawa van derewên ecêb di mehkemê de bike. Rabû Hesenov jê re qala rewşa penaberan kiribû. Bê çawa bi dehan kesên ku derew nekiribûn û rast axivîbûn heta niha bê pasaportin. Navên wan jê re hirêz kirin. Wiha jî navên ku bi çîrokên wî pasaport standine bi sedan bûn. Bêhna wî vebû û çîroka xwe ziber kir. Di mehkema penaberiyê de ji zarotiya xwe de heft çêgewara dixistin bêrîka xwe. Tew ku her tiştî bêtir kêfa wî ji lîstika heftokan re dihat. Di ciwaniya xwe de beşdarî hemû meş û qerebalixiyên qedexe û xeter bibû. 5 salan di hebsê de mabû. Di nav re bi dehê caran ji mirinê filitî bû. Bi mehan ve şartî ma hetanî ku xwe gande qaçaxçiyan û bi 5000 dolar ev bi pasaporteke sexte xistin bala frak û ew gihandibû Almanyayê. Çîroka wî li vir diqede. Hîna li benda bersiva mehkema xwe ya yekem bû, navê xwe yê nû Auslander nas kiribû. Li Haymê dora 100 euroyî wekî alîkarî didane her penaberekî, daku jiyana xwe ya rojane bi wan bidomîne. Her serê mehê Auslander telefonê diya xwe dikir û digot: Yadê, vaye maaşê xwe stend 5000 were qed dike, yanî du cara li maaşê layê cîranê me yê mihendîs e. Meha bê, ez ê hinek perec were bişînim. Diya wî jî ji hemû pîrekên cîranan re digot: Hema layê min giha negiha Almanya, li wê derê bûye bek. Maşele wek paşayekê dijî, wê meha bê ji me re komik pere bişîne. Auslander bek li hayim him li benda bersivê bû, him jî li benda serê mehê bû ji bo meaş. Bersiv nedihat, lê serê mehê dihat. Ev 10 salin ku diya wî li benda wî ye, da ku hinekî ji meaşê xwe jê re bişîne.